Bugün Dünya 8 Kasım Partiya Devayê li Diyarbekirê di roja bajêrvaniya cîhanî de balêkişand ku bi taybet li bajarên Bakur seyareyên zirxpoşî li nav bajaran bawayekî nedurist tên bikaranîn û bi hênceta ewlekarî jî li nav bajaran welatî dibin qurbanî. Balhat kişandin ku ji ber hêzên ewlehiya Tirk çi tawan bikin ji aliyê dewletê ve tên parastin ew tawan jî berdewam dikin. Serokê Partiya Devayê Diyarbekirê Cihan Ülsen da zanî ku divê di roja bajêrvanî de me behsa li bajaran plansaziya jiyaneka pêkan bikira. Lê li kolanên bajaran zarok dibin seyareyên zirxpoşî de can didin û tawanbar jî bi polîtîkayên bêceza hiştinê tên parastin. Loma jî ji bo bajarvaniya hêja û pêkan divê ev hişmendî bê guhartin. şehirlerin daha iyi, daha yaşanılabilir. Divê îro me behsa ku gelo bajar çawa dikarin ji bo pêwîstiyên civakê bên guncinandin bikira. Lê em behsa binpêkirinên mafê jiyanê dikin. Em behsa li bajaran nebûyîna ewlehiya jiyana welatiyan dikin. Nabe ku ewlekarî wek hêncet bê nîşandan û welatî bi seyareyên zirxpoşî ku divê nav trafîqa bajêr de nebin bên kuştin û birîndarkirin. Bajêr destnîşana şaristaniyê tên qebûlkirin û divê bajêr ji bo jiyana welatiyan bên guncinandin. Balhat kişandin ku hêzên ewlehiyê welatiyan dikujin û birîndar dikin. Lê pergala heyî diciyê ku tawanbarên bûyerê ceza bike, kesên ku dibin qurbanî wek tawanbar nîşan dide û tawanbara jî diparêze. Loma jî hêzên ewlehiyê wêrekiya ku heman tawanê dubare berdewam bikin, dixuda dibînin. Cîgira Serokê Devaya Diyarbekirê û parêzer Leyla Akdemîr jî anî ziman ku demeke ew ji nêzik ve dosyayên kesên ku bi seyareyên zirxpoşî hatine kuştin dizane û sedema bi dubarekirin berdewamiya wan binpêkirina jî ji aliyê hukukî ve bêceza hiştina tawanbara ye. Öncelikle faillere bir cezasızlık zırhı giydiriliyor. Tawanbar û giryarên bûyeran tên parastin yan jî nayên cizakirin û her carê qurbanî wek tawanbar tên tawanbar kirin. Wek mînak, bavê Efetan Tekinê ku canê xwe ji dest dabû, wek tawanbar hat tawanbar kirin ku bapîrê Efe jî wek wî bi seyara zirpoşî hatibû kuştin. Şahîn Onerê qurbanî jî wek endamê rêxistinê hat nîşandan. û sankî tiştê ku hatiye kirin wek reva hat nîşandan. Mihemed û Furkan ku birabûn jî şevekî li mala xwe dema ku razayî bûn panzer ketibû mala wan û hatibûn kuştin. Lê tawanbarê ku ehliyeta wî tune bû tenê bi 19,000 lîre para hat ceza kirin. Yani hêzên ewlehiyê nayên ceza kirin û bi vê vêrekiyê jî dubare heman tawanan dikin. Partiyên siyasî û saziyê mafê mirovan radgînin ku 20 wan zarok 42 kesên ku canê xwe ji dest dane û 90 kesên ku birîndar bûne wek daneyên ku ew gîştinê ne û dibe ku hêjmar zêdetir be jî. Bang û daxwaz hat kirin ku li bajaran divê ewlehiya mafê welatiyan wek hesasiyeta serekî bê diyar kirin û bersû jî li gor tawanên xwe bên ceza kirin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbekir.